لعنقره بناو ببلگیان دیروکا سروکاتیا کارن دیانته پیشانه ایرو ها تفکرنه لپیشانه گلک نقشه و بلگین آرشیف کرنه تینه پیشان داره فوتوغراف لامبای آغازی مقص و مرکب قلمان این آرشیفگیری دولته belgeên di navbera salên 1924 û 1951 de ku bi tîpên Osmanî û Latînî hatine nivîsîn. Hemû li pêşaneya bi belgeyan dîroka Serokatiya Karên Diyanetê tên pêşkêşkirin. Pêşane bi tevkariya arşîvên dewletê û Serokatiya Karên Diyanetê hat hazirkirin. 1924'ten günümüze kadar. Li pêşaneyê xebat û faaliyetên Karên Diyanetê yên ku sala 1924 nû virvekirine hene. Meriv dikare bêje hemû karên Diyanetê yên ji sed salî de hemû xebat û çalakiyên wê bi belge û nûsheyên arşîvkirî li vê pêşaneyê tên nîşandan. Li pêşaneyê heftê berhemên dîrokiyên kevnare hene. Yek ji belge herî girîng a pêşaneyê jî ev biryarname ye. Serok Komarê wê demê Xazî Mustafa Kemal Atatürk di vê biryarnameyê de wiha gotiye. Êdî xutbe li ser navê şexsa û kesan divê nêxwendin, li ser navê komarê û milletê divê were xwendin. Di vê biryarnameyê de jî êdî li mizgefta Olcamiyan xutbe ji bilê ayetan divê bi Tirkî were xwendin. Di navan berhem û dokümantan de gelek belgeyên bi qîmet jî hene. Yek ji van jî xutbeya yekem Serokê Karên Diyanetê Rifat Börekçi ye. Xutbe ji aliyê 153 müftiyan ve ji bo piştgiriya mücadeleya neteweyî hatiye imzekirin. Sultanê Duyemîn Abdulhamîd di sala 1893 de taximên nivîsê û masaya xebatê adarîn diyariya arşîvên dewletê kiribû. Ev berhem jî li pêşaneyê tê pêşkêşkirin. Di sala 1905 de di radyoya Ankara'ya TRT'de Kur'an-ı Pîroz cara ewl hatibû xwendin. Welatî li wê derê dikarin qeyda xwendina Qur'anê ya wê çaxê jî bi gramofonekê guhdar bikin.